Rusya 94 de mentaqê me gel nexweş bî. Sürecek way ogirî bî mentaqê bî hasa mentaqê Cizîrî û Şirnex û Amil. Kurdistan hemû alî fakat têya xwe giranî da wî mentaqa Cizîrî yani. Devamlı kuştin hebî, qatlam hebî, filan hebî, tehdît hebî. Me jî got ev mentaqa hinê mentaqa Kurdan e. Weke malbab olarak me didîto me got ronayekî vê de çûwe. Weke Kurdekî, însanekî kî Kurd, me jî weke hemî însanê wargehê. Me jî qesta vê mirovê kir, vê welatê xwe kir, me got welatê me ye. Em hatin Şeranişê, demekî dirêj em mayîn Şeranişê, du heyv û sê mayîn Şeranişê. Şeranişê devamlî tarîn Tirko ser me re noy çûşt kirin, ser me re nifs dengê bilind diberdan. Heta ku ber tenişto cîhanên me neqeba me wode kêlimetekî nebî, min qerî yekîtî li wê dê bî. Wî min qerî dan tevên ki şeş însan jê kuştin. Qet ber tenişta kampê anî. Wî milê me îsa eynî min yanî seytereke yekîtî hebî, boxaza der kêrê derkarê. Wê dî felişandin. Demê hikûmeta Iraqê hîç dengê xwe nekir yani hemberî bo tara bo tedayî Tirkan dikir hîç dengê xwe nekir hikûmeta Iraqê, hikûmeta Herêma Kurdistanê. Hikûmeta Iraqê jî dengê xwe nekir yani. Em hatin Bêsivê. Bêsivê jî demekî dê şemayî du heyv em mayîn Bêsivê jî. Hingê telîmatê Bêş Milletler hanê me de em qebîl kirî em anîn geliyê qiyametê. Ewa jî hatin kampê. Derdora me girtin weke çember olarak. Hücum kirin ser kampê. Gelê ciha ne jorkê jî. Yanî neh deh însanên me hinkê şehîdê xistin bele heq yanî. Hikûmeta herêmê kir yanî. Wekî têkiliya Tirko, îlîşkiya Tirko hatin kir. Destkêşiya Tirko hatin ser kampê heta ku Mesûd Berzanî xwe jî hat ser kampê yanî. Pişta hat ser kampê Birleşmiş Milletler hatin pêşiya girtin. Yanî neheştin bê ser kampê rojê. Aman derdora kampê deh neh deh însanên me şehîdê xistin. Bele heq yanî bêguneh bîn. Yê çû heta ki dar, yê çûyî xwe em bagû ser me yê çûyîn ji xwe hin erzaq bo gund bîn kuştin yanî bela kuştin yanî. Kampê giya me hebî ew menteqeyên Culemêrgê şehîd bîr ta me digotinê sê çar însan piştî kampê jî şehîdên xistin. Welê me danmiş nekî heta em hatîn Şeyanîş Etrûş. Etrûş jî eynî hemû welê tevge dewam kir têkiliya bo Tirko qedepê Tirko dewam kir dewam kir heta niho jî em hatî Etrûş Etrûş jî welê me îdare nekir em şêdî hatîn Nînwa dîsa sal dirmî kampê kirin heta ku yanî miyêşkên me jî dahîl Endamê hikûmeta herêmê birin, hikûmeta KDP'ê birin. Têkiliyê bo Tirko ti car xilas nebîne. Demê Mela Mistefa de, demê bo bê Mela Mistefa de heta niha têkiliyê Tirko xilas nebîne. Devamlî têkiliyê Tirko germ in. Yanî Tirko sadu însanê wek pêşmergê Mela Mistefa kuştine jî dahî hîç dengê xwe nedikiyanî. Heta ku ez şahid im yekî însan gundiyê me demekî pêşmergê Mela Mistefa bî. Ew xweş min re got hîç sax feqet zîr e. Ey xweş min got menteqa Qeşîro hikûmeta Tirko avêtin me got pêşmerge bî menteqa Qeşîro de wî sinên Qeşîro got pêşmerge bî wê got avêtin me di duşme kuştin. Piştî duşme kuştin got me jî weke pêşmerge olarak me jî hin tifey sara berda me got qene sema de neyê zêde. Got Mele Mistefa ev cewşê Mele Mistefa. Got Mele Mistefa seh kir got hot nê me de kuşiya me be Mele Mistefa me ew dûr bike yê sersoxiyên me bide yê bê serê sax be ên di însan heva heval heva şehîd ketin serê sax be. Got tişta Mele Mistefa ji me re gotî got fekin me got me got erê got me ku çi bêjim me. Got çi însanê tifekê bede cendimê tirko wê tifekê dibêjim wana Barzan. Zayê Mele Mistefa eynî welê ku ji me re got. Em sê yên balkonê wê qamî de bîn. Ku Xwedê me dî piştî me dî welê ne Mele Mistefa xwe welê ye. Ku me dest wê tifekê xwe rabiya got. Ev piştî me tune kir. Bêje heta yan îro jî yanî têkiliyê Tirko mala Berzan Mele Mele Mistefa û ziriyetê wî xilas nebîne. Xilas nabe jî. Eslê xwe ne Tirk in jî ne Kurd in jî yanî. Tarîxê de hene tarîxê Xûnya Xûnya Tirkmenê Xûnya ji wê de hatine gotin. Heta gel îro îro tu kir armanca Mala Mela Mistefa tek Kurdî bî niyet nanî. Hîç ne têkilî we Kurdî bî re niyet nanî. Sade Kurdî weke xwe. Yanî Mela bin Tirko Seweta Tirko de bin hukmê Tirko de bitine. Anlaşma kirîne. Mala Berzan got Zaya Mela Mistefa gotîne hukmete zolamî hatîne. Gotine we hatîne hukmeta Tirko hatiye bi senê Mihemed îşgal kiriye. Ne ku ji ber xwe hatine, ji ber xwe nehatine jî. Gotina Zoyê Mela Mustafa anlaşmalî ne wan Iraqê dagir bike. Mîsaqê hudûdê mîsaqê milî hemiya bigirin. Nefakê îro çiyê de ye ne rast be sibê bên eynê Mîsil û Kerkûkê pê de hemiya ta Silêmanî hemiya bigirin yanî anlaşma ev e yanî. Do fût ne ji ne ku ne fût ne we yanî. Wala Mela Mustafa ne ji me tenê re welê ne. Ji qedefa Îranê re jî welê kirin, hat bi xilas kirin, 88ê tu kir. Yanî sada neqila şerê wê yekîtiyê çêbî, welê yekîtiyê kirin. Wel hemçî Kurdê hebin ne bi gotina Tirka û mala Berzan de bi, wê li ber rabin ne qe mînak yanî. Ev exlaqê wan e, kultura wan e, adetê wan e yanî, kulturekê wan e. Demekî 95ê hûn navê bira ve wexta em bêsivê Heyhetek ya me çû Mela Mistefa Nêvçîr. Hingî nêçîra çi got? Got ew Kurdistanekî nef mala Berzan bi em ê pehîna xwe lê bidîn sed sal li ser xwe ve neyêtine wanî. Hinkî çi gotin yanî? Hîç ew gotinê wa weke şer însanekî Kurd min gelê cihê bûme şahid dem û hûlê ştexilîn me soz daye ez têkiliyê ez şerê birakujî nekim ew hîn pişingî derbekê mezin hatine. Temam nakirine. Li eske li pêşmergê xwe jî neqeba PKK û TK derê xistine. Ji min derê xistine wanî. Me biratiye welî, me hevaletiye, me kurdî bîne welî. Şûna şerê beçê hemberê PKK şerê Tirka biketine, wê bîlhasa orî kurê Tirka kê wanî. Wê qereqolê xwe dê neqeba PKK û çetê gotê telewzî behs kê, wê qereqolê xwe dê neqeba PKK û Tirka de anî. Xwe kê sepeş sepeş Tirka re. Mewzîkê xwe dayne, xwe kê mewzî ji Tirka re anî. Wekî ne fedoyê Tirka, pêşmergî fedoyê Tirka anî, ne fedoyê Tirka anî. Bangawaziyê me weke şer û layre wekî însanê Kurd ev hêvî hêvî dikim ev Kurdên me yên Başûr û gelê Kurd hemberî va polîtîka mala Berzan rabitine. Vê tiştê qebûl nekin. Axa Kurd hemî diçin. Ne ku pkk tenê diçe, ne ku Bakur tenê diçe. Pkk biçe Kurd hemî diçe. Hî Kurdê Başûr nebêjin wila me axa me ye me rêzgayê tiştê welê nîn anî. Hin tiştê rêzga nekin anî. Îşgal e û yek xwendî xwe serê xwe rakin nû çawa ser gêrî de şehîd têxin belheq yê sibehî serê ketî de welê bikin. Însan hemberê we de robe eynî welê bikin anî. Bi gelek hemî Kurdê bêje ez Kurd im, bêje însan bêje ez demokrat im, însan bêje ne Kurd tenê, însan bêje ez însansever im, gelek hember vê vehşiyatê rabidin, sîne xwe rakirin ber vê vehşiyatê. Hevjînê min demo 97 li Hewlêr de bî, Hewlêr de ji oliyê HDP de hatiye windakirin. Şingo ve xeberê me jê nîne. Yanî însan 92 jî gotin em şerê birokujiyê nokî şerê birokujiyê kirin. Dîsa 97ê şerê birokujiyê kirin. Heza zalûm hingê li Hewlêr de bî windokî ne şingo ve xeberê me jê nîne yonî windobî ye. Em ti jê nizanî em nizanî yonî hê heton hû ji şehadetê wî jî belî nîne. Gelekî gotî Mesûd Bozanî got ez li hemberî Kurdo şerê birokujiyê nokê hemberî Kurdo ez yonî ew nokê dîsa eyn şerê birokujiyê kir dîsa roja îro de şerê birokujiyê dîsa ve çend hevalên me çend milatê dîsa digirêne windo dikin ew dî dikine yonî boşûr xwe xwe ji li hemberî wî ro bin bêjin ev şerê birokujiya şerê yonî em Kurd birê êkî em Kurd hemî wey êkîn çi ew diyo wî heye. Yonî yo tirko dike yonî Elohim dewamilî tê şerê birokujiyê dike û. Bêjî bilo Mesûd û gelê miletê wî hemî yonî yo tirko nake em hemî birê êkî ferqo me kesê noke û ne çi Metîn û ne çi Heftanînê ne çi şobo şîn he derî yonî heta nû ji rojo îro ji sê hevilên me şehîdê xistî ne gelek Yonî şerê birokujiyê nebe. Yonî em welê ji welê ji hevjînê me ji windokê ew jî ke welê ji em bêjî em boşîtiyê dixwazî yan jî em birotiyê dixwazî. Em ji he yonî em seyo xebele û dikîne. Bêjin em yonî şerê birokujiyê nokî em şerê wo nokî em ew nokî ew dîsa he çin hêzê xwe dibin se yonî Metîno Gora Heftanûnê yonî em em adê em birê êkî ferqo me nokî kurd hemî kurd i Adê Kurdi hemî yê birê êkin. 40 Heftanînê bi, 40 Metîno bi, 40 Cûdî bi, 40 Goboyê bi, 40 her her Kurd birê êkê. He em Kurd yonî ferqo me kesê nokin. Bongê me ji bo gelê Boşûr û gelê Kurd her kes ro bi ser lingo û bonkê Mesûd Borzonî, bonkê hêzê wî, bonkê ewê wî bêje hêdî bes e, bes e heta kengê em ê vê nexweşiyê û vê gironiyê û vê ewêdiyê bînîne. Yonî doyî kengê hetû kengê dilê wê şewte hetû nû destê hevalên me şehîdê xistî yonî destê îxwanatê de şehîdê xistîne.